tişt tune. Bes ev qurcika hevalê eleqeta wa tiştik heye. Tamam. Guhdar e? Heval guhdar e? Guhdar e heval guhdar e? Guhdar e xal guhdar e. Rewş super e. Tamam. Ha? Heval. Zengiye Şabano. Bidî Beşîr. Hadi heval zincir, mermiyê zincira da kirin ha. Tam da yevre. Navê min Delal Çiya ye. Wek şervanê YPC cî xwe di vê hemlê de digirim. Di hemlê ser Tişrînê de. Rastî jî heya niha şerekî pir dijwar tê meşandin. Em hemû heval jî di çeperê şer de ne. Me tankek wan îmha kir û me sê erebeyê wan îmha kir. Û rastî jî gelek kuştiyê wan çêbû. Û yê ku nehatin kuştin rastî jî wek pez reviyan. Em bûn şahîdê vê tiştî û me cî xwe di vê tiştî de jî girt. Û niha em gundê siyemîn de ne. Em vê gundî jî paqij dikin. Yanî bila qet çeteyên ku çeteyên Tirkiyê bila qet xeyal nekin ku rastî jî sedê bigirin û gundewarê ku derdorê sedê jî bigirin. Ji ber ku rastî jî em bi yek rih û bi yek îrade em şer dikin û heya nefesê xwe yê dawî û heya dilopek xûn di me de heye em ê şer bikin û em ê heya Minbicê jî biçin û em ê Minbicê jî rizgar bikin. Yanî bila qet xeyal nekin ku rastî jî bajarê ku niha em tê de bajarê Sedê Tişrînê yan jî Minbicê xwe tê de bidin avakirin û bidin rûnişkandin. Ji ber ku heya şervanekî YPJ û YPK û QSD'ê hebe yê şerê me berdewam be û ti carî vê bajarna nayê têkbirin û ti carî çeteyên yê ku bi Çeteyên yê ku bi piştê dewleta Tirkiyê piştê xwe xurt dikin û xwe didin avakirin û tên qarşî me şer dikin, bila qet xeyal nekin ku rastî jî ê serkevin yan jî ê bi derê têk bibin, ji ber ku serkeftin yê me ye.